Destpêkê li ser navê Şaredariya Wargeha Mexmûr wekî piştgirî bidîn şaredariyên xwe yên Şengalê gelê xwe yê Êzidî beşdarî duyemîn konferansa wan bûyîne. Em destpêkê pîrozbahiyê li her 15 şaredariyên xwe yên Şengalê ku di rojek wisa de di encama ew qas keda ku di 11 salan de dayî gihayîn ku vê astê de em pîrozbahiyekê li wan dikîn. Em keda wan pîroz dibînîn piştî ew qas ferman û ew qas nexweşiya ku gihanê vê astê de xwe bi rêxistin kirî em pê gelek keyfxweşên rastî. Dema ku em destpêkotê vê derê em ku wekî karê xebatên şaredariyê me serdan serlêdan kir. Rastî ji demekî wisa Kurd de xwe ew qas rêxistin kirin cihê keyfxweşiyê ye. Yani bin taybet yani ku bala me zêde hat kêşandin ser ciwanî ciwan pitirînê xwe di nava wan karê şaredariyê de cih digire. Karê şaredariyê karekê zehmet e rastî weka her hew karê ku em didîn meşandin li Wargeha Mexmûr jî em dizanîn ku karê şaredariyê çi qas mezin xizmeta gel dike di aliyê her karê xizmetguzariyê de kar dike. Pitirînê xwe ev kare li ser milê li vê derê gelê me yê Êzidî ser karê ser ciwana didin meşandin. Ew jî cihê yek kêfxweşî ye rastî. Wekû rêbertiya me jî dibe ku em bi ciwaniyê dest pê dikîn. Em ê biguhîn aştî û demokrasiyê. Cihê ciwanan di nava civakê de rastî cihekî girîng e li gel xwe. Ji ber wê jî li ser vê wekî pêvajoyekê vê demê de li ser sîstema komînal em şaredariyên xwe pitirînê xwe bidin ku her 15 şaredariyên xwe li ser sîstema komînal bidin avakirin û li ser fikrê serokatiya ku manifestoya xwe de dayî pêşberî me pêwîstiya me bi vê sürece hewe ku em bikarîn ku wê manifestoya ku serok dayî pêşberî me û sîstema ku dayî pêşî me xwe xwe birêxistin bigîn û di aliyê pratîkî de xwe xurt bikin û civaka xwe civak ji ber ku her civakek li ser axa xwe li ser zimanê xwe tê naskirin. Ji ber wê jî eger em nirxê xwe ne yên pîroz neparêzîn tu maneyê wê xakê nîne tu wê bên bikarîn xaka xwe jî rizgar bikîn. Wek ku cara yekemîn e li ser navê Şaredariya Wargeha Mexmûr em beşdar bûyîn. Wekî dem pêş de ku ji me re mereq bê ku em gelê xwe yê Êzidî bibînîn. Rastî jî ew qas min me mereq kir yanî ew mereqê derbas bû ku em kêfxweş bû ku me gelê xwe yê Êzidî dît. Yanî cihê kêfxweşiyê jê xwe ew qas demekê Kurd de xwe rêxistin kirî rastiyê cihê kêfxweşiyê. Apo behsa xebatên hevpar bi tevgera jin û ciwanan re dike. Şaredariyên ê Şengalê çiqas plan û projeyên hevpar bi tevgera jin û ciwanan re pêş xistiye. Rêber Apo saziyên civaka sivîl destnîşan dike çiqas têkilî bi wan re heye. Ya herî girîng jî Rêber Apo şaredariyên gel wekî parçeyek ji tevger û tekoşîna demokrasiyê dinirxîne. Şaredariyên gel ên Şengalê xwe di vê çarçovê de dinirxînin an na. Beriya her tiştî pêwîst e têkiliya şaredariyê bi gel re û bi polîtîkaya gel re bibe yek. Rêber Apo polîtîka wekî karên civakî tarîf kir. Yanî her pêdivî, nakokî an jî pirsgirêkekî civakî dikeve qada polîtîkayê. Di vê wateyê de şaredariyên gel ji partiyekî siyasî zêdetir polîtîk e. Piştî ev pêvajoya serokatî dest pê kirî lazim e em weke rêxistina Şengal jî ser vî asasî em rêxistina xwe nû bikin, em konferansê xwe çê bikin, em civînê xwe çê bikin. Ji xwe serokatî gelek muhimtiyê de komîna em jî weke rêxistina Şengalê em komînê xwe ava kin. Em ser navê ê taje vê konferansê hemka pîrozî dikin, serokatiyê pîrozî dikin. Ji xwe belediya a Şengalê tarîxî rêveberiya xweser ev bûye 11 sal kar û xebat hatiye meşandin. Belediyeke a hikûmetê Şengal de nebû. Wextê belediya Şengalê a tarîxî rêveberiya xweser kar û xebat meşandî. Parastina Şengal xwedî derketine em diyarî wan dikin pîrozbahiya konferansa we û diyarî hemî karmendên şaredariya jî dikin li bajarê Şengalê. Rastî ez dixwazim wê jî bêjim ku ez jî wekî jinekî Êzidî, keçekî Êzidî di nava xebatên şaredariya Bakur Rojhilatê Sûrî de kar dikim, cihê xwe digirim. Îro Şengal tenê ji bo me ne tenê cihekî erdnîgariyê ye, îro Şengal ji bo me nasnameyek e, parastina gelekî ye, parastina civakekê ye. Kar û xebatên ku hûn didin meşandin ji aliyê şaredariyan ve ne tenê wekî xizmetguzarî tê hesibandin, lê em dikarin bêjin parastina gelekî ye, ji nû de avakirina nasnameya gelekî ye piştî 74 fermanên ku hatiye li serê vî gelî. Destpêkê ez xêrhatina we dikim. Ez Mariya Şingalî me, hevseroka Belediya Xanesorê me. Konferansa me îro hatiye çêkirin piştî çar sala. Lazim bû di wextê du sala de hatiba çêkirin belê derfetê di me çênebûn heke em karin konferansa xwe duyemîn çêkin. Konferansa me jî bi şiyara axa xwe, ava xwe û jiyana xwe komînal bikin dest pê dike. Yanî beledî ji îro paş de ji nû de av konferansa ji nû de ava bûnê ev e heke em karibin belediya xwe komînal bikin bi xelkê re ne bes endamê belediyê yan endamê rêxistinê bi tenê yanî em karibin xelkê derûberê xwe re xelkê Şingal em karibin pêk re komîna bidine avakirin. Karê belediyê ne bi tenê paqijkirina a şar'ayê ya avîtina zibalê ye yan bîjin mesela dana avê ye, çêkirina şar'ayê ev tiştê wisa hemû rast e şixulê belediyê ye. Bes bi taybetî mesela pêkirina xelkê bîjin serrastkirina milet hemû beledî de avakirin. Lazim beledî vî tiştî ve rawê. Tiştê ke em tê de kêm mayîn ev bû. Heke em karibin vî tiştî em temam bikin ji îro paş de em karibin hî bîtir em şixulê xwe ne bi tenê ne bi tenê weke beledî em karibin bi xelkê xwe re em şixulê xwe xurt bikin em karibin tiştê ke me nedaye avakirin Şingal de bidine avakirin ji ber çi me got komînal. Ji ber serokatî peyva a kedîm bijê bijê xwe bigine komînal, jiyana xwe bigine komînal. Yanî komînalbûn ne tiştekî sehel e, heke tiştekî sehel ba serokatî hevçendê nedigo. Ji ber heyata me êzdiya ji berî de weke komîna ye. Heke em karibin heyata xwe vegêrin weke berê, miletê êzdî karibê weke berê heyata xwe bide meşandin pêk re. Mesela weke yek ne Mesele dewletî hebe ne berengas hebe ne tiştekî mesele serrê tiştekî hebe. Ji ber wê yekê niha îro tiştê ke min dibînin nêv milet de bi taybetî zîde bûye. Ewa heke gelek jî yanî bes li astê ratiba wan de xwe mesûl dibînin. Yanî ratibê xwe bigirin piştî ratiba ti kar û xebatî nadine meşandin yanî ti kar û xebatî em nabînin ji aliyê wan ve tê meşandin. Ji ber wê yekê îro weke şaredariya Rêveberiya Xweser em karibin vî tiştî em temam bikin, em karibin ne bi tenê ji ber harîkariya a ke em bigirin rojane yan mehane em rast em ji xwe re dişixulin yanî herêkî ji me hemû ka em ji xwe re dişixulin em ji miletê xwe re dişixulin. Ji ber wê yekê jî hecî însanê heke li gundê xwe de bê heke ji wî miletî bê wê karibê Ev şixulekî serrast tu kar bê bide meşandin yanî kêmayî tî de nebê. Ji ber em nefsa a miletê ê yek in em karibin kêmayî di şixulê me de nebê. Em wisa kar û xebatê xwe bidine meşandin wê baş bê ji niha pê ve. Yanî kem bîjin rolê jin rolê jin rolekî giring e mesele belediya de. Yanî her cihekî heke jin tî hebê ew cih Bi şiklekî serrast ew şixul bi aliyekî serrast wê êye meşandin. Ji ber wê yekê jî rolê ê jinê di belediyê de rolekî giring e. Heke jin karê milet pêk bike, jin karê kar û xebat zîdetir bide meşandin. Nêrînê di jinê ji nêrînê ê di mêr xurtir in. Heke karibê bîtir rolê xwe bileyîze di nêv milet de. Yanî giringiya jinê bi rastî jî gelek e. Heke em îro dibînin Yanî jin cihê xwe li aliyê rêveberiya de digirê, jin cihê xwe li aliyê mesela her kar û xebatekî de digirê. Ji ber wê yekê jî îro em dibînin mesela kar û xebat bi şiklekî serrast têye meşandin, ji ber ke jin dide meşandin. Ji ber wê yekê em dibînin rolê ê jinê gelekî giring e di vî wextî de, wextê ke niha em tê re derbas dibin. Encamên konferansa duyemîn. Konferansa me di dîroka 30 11 2025 an Em ê bi şaredariyên gel ava xwe, axa xwe û jiyana xwe komînal bikin. Bi tevlîbûna 350 delegeyan bi coş û kelecanek mezin dest pê kir. Konferans bi tevlîbûna hevserokên şaredariya Mexmûr, Qendîl û peyamên ji şaredariyên gel yên Şoreşa Rojava û şaredariyên Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê hatî hêz û moralek mezin da konferansa me. Konferansa me bi vê hêz û moralê dest pê kir. Rojevên di konferansê de hatî nîqaşkirin û xalên derketîn pêş rêxistinbûna komînên demokratîk bû. Rêber Apo komînên demokratîk weke çareseriya hemû pirsgirêkan daniye holê. Lewma Şaredariya Gel a Şengalê ji nû ve ji nû ve xwe bi navê Yekîtiya Komînên Şaredariyên Gel yên Şengalê bi rêxistin kir. Li ser esasê belediyên gel civakî bibe hêz û îradeya gel derxê pêş di konferansê de sîstema xwe ya rêxistinbûnê ji nû ve girt dest. Di vê bingehê de wê Yekîtiya Komînên Şaredariyên Gel di hemû beşên civakê de xwe bi rêxistin bike. Di nirxandinên konferansê de hate diyarkirin ku li hemberî hişmendiya desthilatdar em ê bi Yekîtiya Komînên Şaredariyên Gel hişmendiya civaka demokratîk pêş bixin û bi xebatên hevpar esas bigirin. Di konferansê de hate ziman ku komîn şêwazê jiyana civakî bi xwe ye. Civak ji bona hebûn û nirxên xwe yên madî û manewî ava bike, her tim pêwîstî bi jiyan bi jiyaneke hevpar û komînal dîtiye û bi hezarê sala jiyan kiriye. Şaredariya gel jî parçeyek ji vê jiyana komînal a civakî ye. Lê di roja îro de sîstemên desthilatdar şaredarî ji destê gel derxistiye û naveroka vê vala kiriye. Ji bo civakek exlaqî, polîtîk, ekolojîk û azadiya jinê bê avakirin, yekîtiya komînên şaredariyên gel îradeya civakê ya ya xwe bi xwe bi rê ve bibe û xizmetkirinê ji xwe re esas digire. Ji bo dewlemendiyên ser erd û bin erd bixe xizmeta civak û hawirdorê xebat bike. Ji bona ku pirrengiya netewan, çand, ziman û baweriyan ava bike, hişmendiya hişmendiya xwişk biratiyê pêş bixîne. Li ser esasê em bi hişmendiya şaredariyên gel ên demokratîk, wekhev û azad ava bikin û pêş bixin di konferansê de nîqaş, plansazî û biryarên giring hatin girtin. Konferansa me destnîşan kir ku ku jin pêşengê avakirina yekîtiya komînên şaredariyên gel e. Li ser vê bingehê di konferansê de rola jin bi berfirehî hatiye nîqaşkirin. Di pêşxistin û rêxistiniya şaredariyên gel de rola jinê wek pîvaneke sereke hate diyarkirin. Ji ber ku şaredarî xwe dispêre civaka komînal û nirxên demokratîk, wekheviya jin û mêr esas digire. Ji bo pirsgirêkên di navbera jin û mêr de ji holê ji holê rabin konferansa me bal kişand ser sîstema hevserokatiyê. Hevserokatiyê ev jî weke modêla çareseriyê esas digire. Di konferansê de xebatên 11 salan ê şaredariya gel hatin nirxandin. Di encama nîqaşên konferansê de şaredariya gel tevî ku di bin şert û mercên zehmet yên karkirinê jî hewl daye ji pêwîstiyên gel re bibe bersiv. Di vegera civaka Êzdî ya li cih û warê xwe cih û warê xwe de bûye xwedî rolekê bûye xwedî roleke giring li hemberî siyaseta koçberiyê û fermana spî bi xebatên xwe ji bona ji nû ve avabûna Şengalê hemû derfetên xwe seferber kiriye. Her wiha di konferansê de di konferansê de rexnedayîna hatin dayîn û ji bona xwe û ji bona xebat hîn werin berfirehkirin konferansê hedef daniye pêşiya xwe. Ji niha û pê de wê Yekîtiya Komînên Şaredariyên Gel ne tenê projeyên xizmetguzariyê wê di heman demê de aliyên perwerdehî, rojên çandî û hunerî, zindîkirina cih û warên dîrokî, derfetên xebatên jinan projeyan pêş bixîne û bike malê civakê. Li ser vê bingehê biryar plansazî hedefên ku konferansê daniye pêşiya xwe wê Yekîtiya Komînên Şaredariyên Gel di pêvajoya nû de bi hemû hêz û derfetên xwe pêk bîne. Em ê bi ruhê jiyana komînal û demokratîk di asta pêngavî de xebatên xwe mezin û berfireh bikin û berfireh bikin, bikin bingeh ji bo azadî û xweseriya Şengalê 30 11 2025.